Lots to talk about. The AK's stunning comeback. سرۆک وەزیری تورکیە ئەحمەد داوودۆغڵۆ دەفدیتنەکە تەلەڤیزیۆنیدا بە تەلەڤیزیۆنە CNN ڕاگەاند و هەرچە دەستێوەردانەکە بەژایی دی سوورێدا بێیهابوونە نەرینەکە زەلاج ڕەوش و نەهارە وەرەکردن وێ ببە سەدەم و گروپێن ji داعش تونتراوتر دەرکەبن هەروەها داوودۆغڵۆ بانگ لە فەیمانێ وڵاتی خۆ کرد و هەرێمەکە ئارام لە سووری وەرە ئاواکردن و داعش ji سنوورێ wê وەرە دوورخستن هەر دوێ دەربارەیدا jî وەزیرا هێزên ئەزمانی ya ئەمریکا di beşdarbûna xwe de di pêşangeheka Firînê de li Dubey ڕاگەاند و هێزên hevpeymanan li dijî Daişê karîn bi hevkarî Daişê lawaztir bikin lê ji bo ji navbirina Daişê pêwîstî bi hêzeke bijayî heye Davutoğlu got eger Amerîka bixwaze piştgiriya Kurdan bike em amade ne alîkar bin lê em li dijî wê yekê ne kûçek bigihên destên çekdarên PYD ji ber ku PYD baskê PKK ye li Sûriyê û got ji bo vê yekê em dikarin çekan bidin artêşa azad ji ber ku ew jî hene û şerê Daişê jî dikin Ji destpêka krîza Sûrî ve Tirkiye dixwast herêmeke aram li ser sînûrê wê û Sûriyê di navbera Efrîn û Kobanê de were avakirin lê Amerîka li dijî wê yekê bû herwiha destêwerdana Rûsyayê di Sûrî de pêk anîna wê herêma aram ku Tirkiye dixwast ava bike zehmettir kir